Rewşa kembax ya herêma Şehba her wiha şert û mercên saxlemiyê yên xirab li deverê bandoreke neyînî li tenduristiya derbiderên Efrînî dike. Mizgîn Oso dayika zarokekî temenê wî tenê çend meh in ku nexweş bûye û çareseriya wî peyda nebûye ku bi ser de jî kêm derameta malbatê destê wan girêdaye. Lewkî me nexweş e û sê neqil em tînin misteşfa û carê sisê em tînin. Tim fêde nobîne. Îro bû pênc ram tê de. Bîstrokî bi mehoniyê sûrim derrakebûn. Tem bîstrok ev qiçik qiçik sûrim wela neheq e. Doxtor tê ser doktor çû bê dibê rehet bê. Em bibin mal wekî berê îsaf kin wînin vir. Novê gende dere û vereşe. Şîrê tibê ji me dixwaze. Şîrê tibê em kişk wînin warin. Ew daê me em nikênin. Holî me tune, şal dest me de tune, kej der roj me noşîne. Her di vê çarçoveyê de nexweşiya kolera jî li deverê derketiye ku li gelek herêmên Sûriyê belav bûye, lê ji bo penageha Şehba metirsiya wê zêde ye. Di vê derbarê de Rêveberê Nexweşxaneya Avrîn diyar kir ku pir nexweşên kolera rojane serdana nexweşxanê dikin. Rojane pênc, dehe heta dehe însana dew pênc însana dihatin derbas nexweşxanê dibûn. Toxtorên me jî li ser vê nexweşiyê sekinîn û testbîr dikirin, hin analîz çêkirin ji bo yanê tesbît bê ino hev nexweşiya kolera ye. Pê re halatin wefiyat jî çêbûn yanê Ew jî tedbîrên wan wan jî nizanî yanî nexweşên hatine û ku jiyana xwe ji dest dane di vê nexweşiyê de wan jî nizanî ji ber ku laşê av pir çû nava wan çû laşe ziya dibe gurçik pê re ziya dibe dexta tansiyona wan jî dadikeve ji ber wê jî însan hêdî ew dibe dikeve xeteriyê. Her li gor Doktor Azad Reşo piraniya nexweşên kolêrayê hatine dermankirin lê dîsa jî xeteriya li ser saxlemiya giştî li herêmê berdewam e ku pir nexweşiyên veyrûsî çêdibin û der bi der pê dikefin. Çimkî binesaziya saxlemiyê lawaz e, lewma pêwîstiya herêmê bi alîkariyê heye. Kêmasiya dermên yanî em bêjin wek antîbiyotîk, wek sîrom meselen em bêjin heval cem me kêm in rastî jî astengiyên me hene. Ev jî cihê metirsiyê ye yanî li ser nexweşa. Ev însanê me ku têne meselen hatine û jiyana xwe ji dest dane yek jê dereng man, du di jî hinekî derman kêm bû yanê bi rastî jî. Me got îmkaniyat ne têrê nake bi rastî jî. Yanê banga me ji bo rêxistinên mirovahî, ji bo rêxistina tenduristiyê ya navnetewî ku kanibin bibin alîkar bi vê herêmê re di warê tenduristiyê de. Hêjayî bibîrxistinê ye ku nêzî 100,000 derbiderên Efrînî li herêma Şehba bi cî bûne. Li vê deverê şer qewimiye û hîn jêrxaneya wê rûxandiye. Bi ser vê yekê de dorpêça li ser deverê û kêmbûna hawerçûnê fişareke giran dide ser saxlemiyê. Lewma pijîşk û şarezeyên tenduristiyê girîngî didin hişyarkirinê û paqijiya kesî. Ji bo xweparastina ji nexweşiyan. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.